Li jêr dirûşmê Gencên îro dahata paşa rojê ne Wezareta Roşanbîriya Iraqê û Hemahengiyê digel Wezareta Gencan ya da Roja Gencên Cihane li Bexda saz dan û li dor de çendîn peyv û rênmayî di vê ahengê de hatine şirovekirin bi mebesta dahatên gencan li Iraqê. دائرة قصر المؤتمرات إحدى دوائر وزارة الثقافة تحتفي. Ofîsa Hola Kongiran beşeke ji ofîsên Wezareta Roşenbîriya Iraqê salane bîreweriya gencan saz diket û niha zorbey navendên Wezareta Roşenbîrê ji aliyê gencan ve diête birêvebirin. Herwesa hemahengiyeka mukim digel Wezareta Genc û Werzişiyan û Wezareta Perwerdê û Xwendina Bilind heye. Rêxêrawên gencan ewên di vê ahengê de amade bûbûn, radigihîn ku plana wan dirêjxayene û kar bo paşeroja ka ronahîtir dikin. Em karê xwe dikin lê me pêdiviya boceka taybet û harîkariyên balozxanên nêvdewletî heye ku balozxana Swêdê destpêşxer bû û harîkariyan û ev kare li çarçovê plana me de ye û herwisa bernameka berfireh dê plana me de ye û li paşeroj dê pêngav pêngav keyn da ku giringiyê bi hişdariyê di asta roşenbîriyê di nav komalgehê de belava keyn. Hindek ji kesayetiyên amadebûyîn diyar kirin ku ahengên vî şêweyî di astê gencên Iraqê danînin. للاسف لا تظهر اي مظهر من مظاهر الشباب. Mixabin sîmaya gencan bi ahengê we diyar nebû. Her wisa li dumahiya ahengê jî genc nehatine xelatkirin. Xelat bi tenê bo senterê bû û rolê gencên lêhatî diyar nebû. Ku pêdivî bû tenê bo gencan ba da ku rolê wan berfirehtir biba. Yekemîn sala ahengên vî şêweyî bo gencan li Bexda tête sazdan û amadebûyên vê ahengê radigihînin ku eva destpêka pêngavan e û hêvîxwaz in ku rojên dahatî giringî bi warê gencan bête dan. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.